Badînan Saet bînerên êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn gehîştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wekû hîn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesaneka bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin û ew giftûgoye bibîte cihê wergirtina çend pêzanîneka û başiyeka bo me û hewayên hêja û xoştêvî. Evrûke jî bû pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştêvî, pitir xizmetkirina texa mamosta, texa xwendkara. Em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Semîr Ebdulezîz rêveberê perwerda Dihok Rojhelat. Bo wê yekê em evrûke çend pisyareka arasteyî mamostayê bikin ka kertê xwendinê ev sala gîrobûna wî heta vê gavê dîma hîk em bêjîn biryar gehiştiye kîrê dê kengî dest pê ketin, kengî dê ev xwendkare qesta xwendingehên xwe kene bi giştî. Ev pisyarên wekî vana û çendîn dijî, çendîn pisyarên dijî dê ji mamostayê hêne kirin. Hînên hêja û berêz şên wekî her car peywendiyê me bikin û pisyareka ew hebîtin ji mamostayê bikin. Lê vê carê rewş ya em bêjîn ne wekî hemî care. Em neşên her peywendiyeka bête li hemî ciha wergirîn. Bo çi? Çunku mamosta Semîr tenha rêveberê perwerda Dihok Rojhelat. Rojhelat dê bi tenê bersiv ser wa peywendiyayê te dan ew ê ku ser perwerda Rojhelat de bin. Çi mamostayekê zor berêz bîtin, çi fermanberekê perwerdê bîtin yê ser perwerdayî ve bît, çi xwendkarek bîtin yê perwerda Rojhelat û her kêşeyek û yan her têbîniyek hebîtin yan her pisyarek hebît dê bersiv servayê te wergirtin. Lewma ez hez dikim tenê ev peywendiye bi me bên bo wê yekê bernameyekê rêk û pêk wekî hemî cara bête dirust kirin. Mamosta Semîr destpêkê tu gele gele bi xêr hatî serçava evrûke bo êvara Badînan. Memnûnim û vê çaveke nêzî gel min. Zor zor spas. Mamosta em destpêkekê bideyne bernamê xwe ev bêjîn ev e pisyareka ser ezman e û pisyareka cadê û nav mal û hemî ciha ye. Tu wekû rêveberek tu dibêjî dê kengî yan em bêjîn biryar ew e kengî xwendin bi duristahî dest pê biketin û ev xwendkare berev xwendingehên xwe ve biçin. Bi heqet eger em bên em diyar kin wextekê guncayî em tarîxeke muhedded em neşên tehdîd bikin bes hemî cihên peywendîdar ji parêzgeha Dihokê, ji qayimqamê ve, midîr nahiya ve, qiyada me ve hemî yet mujîrên bi zîtirên wexت ev aware ji qutabxana bi derkevin. Cihê dilxweşiye jî bi heqet nahiya Zawîte û nahiya Mangêşkê 97 sedê qutabxanê me yê divala bûyîn. Dewam jî lê tê nekirin ew jî piştî awara derketîn û lijne ma çêkirîn her qutabxanek dest bi paqijkirina qutabxanê bike teqîmê qonaxa ewil qonaxa teqîma qutabxanê bête kirin. Parêt hatîna mezaxtin bo vê qonaxê ku em ewî dikin û dest pê kirîn jî û teqrîben 98 sedê 97 sedê 97 98 sedê nahiya Zawîte û navê heman gêşkê yê dest bi dewamê kirîn û yê tewî dikîn. Senterê bajêrî hindek qutabxana ewan jî divala bûyîn dest pê kirîn bo nimûne evrûke amadeya cegerxwîn û pêşeng jî berî çend rojeke xalî bûn û dest paqijkirin û teqîmê kirî jî. Taban teqîma ku tête kirin vêt piştî hingî îstîşara daîra sihê bikin da ew jî lijnek bêt Bexdadê aya ka dê gunca bît bû xwendinê an ne. Eger got gunca bît otomatîkiyen dê taleba qutabî dewama xwe tê dakin. Medresa me heyî medresa Rewan dewama xwe diket, amadeya bijare dewamê diket û hemî qutabiyên me yên polên 12 li sinorê perwerda Dihok Rojhelat ew otomatîkên dewamê xwe dikin û madê xwe fealiyet werdigirin û roj bo rojê jî medreseyê têne vala kirin. Teqrîben ev rûke jî em hatine agahdar kirin bi hudûd 1000 xîvet bo perwerde Dihok Rojhelatê hatine destnîşan kirin. Kempekê hatiye çêkirin bi hudûd 4000 xîvetin 2400 û tiştek bû perwerda Dihok Rojhelat Rojava ne û 1500 û tiştek bû perwerda Sêmelê ne. Sinorê perwerda me qonaxa ewilî em dê dest pêkin amadeya xalîkên. Eger amadeya xalî bin dê tenha mînêt qonaxet navincî û bineret ev xîvete eger beşî wan xêzana wan awarên amadeyî kirin dê dest bi qonaxên navincî jî gihîn ez tê barê de me xilalê fetreke guncayî de ez bêjim heta 6-7 rojekê dî ev e dê cebeceyêt û. Û bo maweyê du roja jî dê qutabxane dest bi paqijkirina qutabxanê kin. Lijneyê hatine danan ji rêveberê qutabxanê û mamosta û muawinê harîkarên qutabxanê ku dest bi teqîma qutabxana xwe bikin. Qonaxa ewil û lijne jî bên Bexdenê eger guncaw bî dirasin êkser dewama xwe bikin. Zor can mamosta. Em ê hêne ve ser em bêjîn paqijkirin û tertîpkirina xwendingeha piştî aware lê derkevin. Lê heger em pisyarekî cenabê te bikin em bêjîn li destpêka ku berî sala xwendinê dest pê biket gelek cara tate gotin ku dê sala xwendinê heger demê xwe jî danebî tiştekî gelekî kêm tenê dê çend rojek bin dê xwendin dest pê ket. Baş e lawazî ji kîrê bû ku heta xwendin bi vî şêweyî em bêjîn dûr kevît yan paş vemînît. Lawaziyek hebû ku em bêjîn layanekê xemsarî kiriye yan em bêjîn eve kawdanek bû bi serê me hatî û em ser me ferz bû. Xemsarî nîne ji nahiya kesê ve çunku eve kawdaneke bi serê miletê me hatî, serê parêzgarê yanî parêzgeha Duhokê kirî. Ev awareyê hatîn jî ew aware xelkê me ye, kurdên me ye, birayên me ne. Em me divêt me nevê divêt em wan bihewînîn. Yanî me pêngava êke ewilî ke ku havetî bi perwerda giştî biryar day ku em qutabxanê me lê vekirî min bû awara em em yanî em bîdayetê cihê dilxweşiyê bin heqet çunku ev aware jî di wez'a kawdanekê de jîn jiyan û îhtîmala tesîreka deronî li ser barê van kesan jî kirin. Me hewandin û bi heqa cihê dilxweşiyê jî bû, supasiyê jî li vêrê min divêt ez supasiya rêveber û mamostayê di qutabxana dikim ku her roja ewil e ku ev kawdana bi serê awara hatîn û serê miletê me hatîn û karî dabûn her çend de bênvedana wa jî bû bes bi heqa cihê dilxweşiyê ye ku ji bîdayetê dest harîkariyê û Dest karkirina û dirustkirina lijna bû, pêşewazîkirina awara û bena an birina awaran bû qutabxanan û teşkîlkirina û lijne danan qutabxanê û serederî li gel wan awara hatiye kirin. Ev e cihê dilxweşiyê bû ew dî bû. Sebaret suala te te jî ku ev e ku tu dibêjî layenek an ewî dikin ez tu van me çi layen nînin yanî vêt ku dibêjin bîte egerekê hindek ço qutabxane têk biçin na. Ev e wez'eke bardoqeke ser me hatî em vê teqebulê bikin û vêt em piştevaniya van awara jî bikin çunku ew jî xelkê me ye. Belê mamosta. Boçî Em bêjîn hewe weko rêveberê perwerda Rojhelat û gel rêveberên perwerdên dî hewe pêşinyarek kir ku ev aware, ev xelkê hatî, birayên kurdên hatîn ku li cihên xwe hatîn bêne belavekirin, nimûne bo Hewlêrê bêne firêkirin, hindek, hindek bo Silêmaniyê bêne firêkirin yan hindek heta bo dewrûberên parêzgeha Duhokê bêne firêkirin bo wê yekê ku ev bargiraniya li ser milên Duhokê çêbûyî taybet kertê perwerdê çinku cenabê te çêtir min zanî yê bûye mivehî di vê meselê de belku kertê perwerdê pitir hemiya tedhiyê de ew jî eger ew bû keve bû hewe tiştekî wesa pêk vekir boçûneke wesa hebû. Ekîd, tu zanî bes ev xelkê me ku hatî jî tu ji bîdayetê were tu neşê zextekî lê bikê dibêjî ez ê teke me siyarê de û ez ê te rasa me me Hevlêrê an Silêmaniyê. Çunku zorbey wan ewên ewên birayên me yê Êzdî ne meselen eqreb nuqta bi wan meselen Xankê ye, Şariya ye, xelkê wî Niyasê wî yê Duhokê ye, ewî dî ye. Dibêje te na wela ez ê li Duhokê bim ez naçime van mintiq. Îhtîmal e hinde aware jî çûbin yanî kêm bes Hinde bi hudûd tilê destiyan e ew kêm in ew jî. Li vêrê em neşiyen yanî ne ez û ne kesê ji me jî û neşê zextekî li awareyî biket ku ji vêrê bibete Hewlêrê an bibite Silêmanî. Belê mamosta. Belê bînerê hêja xweştivî vêrê dê dergehê peywendî hate wergirtin ku her biraderekê vêtin peywedniyê me biketin şêt peywendî biket lê wekî me gotî em hez kein ku her berêzekê peywendiyê diket bilayê perwerda Rojhelat bîdin da mamosta bişêtin bersivê ser de. Mamosta me li destpêkê amaje pê çendê da ku li hindek ciha xwendina dest pê kirî û hindek cihan jî belku dest pê nekiriye û yan hewlê tê nedan ku dest pê bikin. Lê heger em seh keyne seranserî parêzgeha Dihokê li gelek ji bilî em bêjîn perwerda ku cenabê te lê rêveber belku perwerda Rojava yan em bêjîn. Sinorê perwerda giştî belku hindek ciha xwandin ya lê têde dirist kirin. Erê eve nabîte em bêjîn rê nexweşkerek yan piçek em bêjîn erqelê naexîte wê çendê ku prosesa xwandinê bi diristahî rê ve neçît yan heke bi diristahî bi rê ve biçî cî mamosta li dîmahîkê ku mamosta rad bîtin pisyara dayîn. Erê xelelek di vê rê de çênabîtin? Seydayê birêz kar tê kirin li kesê nayê te kirin. Kar tê kirin eke bê te kirin li qonaxa duwazdehê te kirin. Belê. Çunku qonaxa duwazdehê qonaxeke cimahî ye, pisyarê qutabî hemî êkên Kurdistanê. Belê. Lewra me bi zîtirîn wext me nehêle qutabiyên me mîna malê dixwe li qonaxa duwazdehê me hinde medrese vala kirin û me demiş kirin polên 12 vê gavê li sinorê perwerda me Kes nemaye li mal dewama xwe nekiriye. Ev e yek. Ya duyê, kartêkirin li qonaxên dî ez tê bar de me nayê te kirin. Çunku bo çî? Her qutabxanek ew mînhacê mewcûd e, mînhacê ku werzê yekê bigehte heta kîş la pare bigehte tu wî werzê de ew qutabxane ew pisyara didanê. Yanî pisyarên qutabin polên ne kutayî muwehed nînin, êk nînin. Her medresek ser bi xwe didanê. Dibêje her medresek dîf bardoxê xwe yê qutabxanê aya ji kengî dest pê kiriye heta kengî dest pê kiriye, mîna çend xwendiye heta çend xwendiye. Li wê rê mamosta muqeyed e bi hidûd pisyar bên ji dimin ew mînhacê daye qutabiyan. Dibêje eger qutabxanê zîtir dewam kiribît, mînhac pitirtir werbigirbît, ew mamosta Li wê qutabxanê di pisyara dimin mînhacê xwe înîn. Mamostayekî di qutabxaneka di mînhac kêm wergirbît, pisyarê tu dibê hidûd ew mabetê kêm wergirtî. Yanî vêrê kar tê kir dibin lê nîne. Heta qonaxa nehê jî em dibêjin qonaxa nehê edê ête kirin. Da îmtîhan de êne kirin ew jî pisyar her parêzgara Dihokê de dizanin. Ekîd. Eku dam tê kirin, mînhacê xwe dê wergirin, babetê xwe dê wergirin, dîmahê miraata qutabî dê kirin. Çunku wezîrê perwerdeyê hemî desthilatê dayne rêveberê giştî û rêveberê giştî desthilatê dayne me bo perwerdeya da ku çi zerarmend bi qutabî neyête kirin. Zor can. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn. Nazik êvar baş. Nazik kerem ke. Ma dem baştir û xweştir. Ser çavêd min. Belê min gerek e. Kerem ke fermo bes çek dengê televizyona xwe kêm ke. Dengê te nayê. Dengê min hat vê gavê. Belê. Min hay ji dengê xwe ez televizyonê de nazik kerem ke. Min daxwazeka ji rêveberî hey. Belê fermo. Yanî wîzarî sêyê ez a pola nehê. Belê. Bijîn wîzarî ya rabû heta nuke em nizan ka dewam nîne û em dê çi hêçine dewamê tekîd. Yanî gotîne te wîzarî ya rabûy? Belê û heta nuke ku medresên me awarê tê ve. Belê. Belê e. Her ev e bû Nazik? Belê e. Ez cevap dam an dihêlî. Belê em ê peywendiya wergirîn. Zor spas bû te Nazik mîne digel me. Elo êva bihar digel me? Belê bihar. Belê. Kerem ke bihar. Dem baş. Baştir se serê min. Bes bo medresan kerameya xalî bûn ji awareya paqij kirî. Bes bo menhecî badînî soranî em duwazdeh ne. Kîş medrese? Tu li kîş medreseyî bihar? Li kura amadeya kura têkel. Belê amadeya kura têkel. Mamosta te pisyarek lê heye? Çi dibijît? Bêjtin menhec dê çi bîtin ser menhecî daxivît. Badînî soranî? Na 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 badînî ya. Belê her ev e bû. Bes qutabiyên keftî qonaxa duwazdeh pûlek dê te vekirin soranî bît. Em ê ser axivîn her ev e bû bihar. Wekî em ê saftirkar em soranî bixwînin bes mamostayê me badînî serextiyen yanî ku pisyar dibe bi me gelek em badînî. Wekî em çi tê nagihên hesabê. Belê bihar mîne hîviya bersivî. Kak Barzan. Elo. Ser çavên min. Çawanî baş î? Ser serê min fermo. Barzan jî yê kûr e. Min pêşniyar hebû heta vê gavê wezîrê perwerde bes dengê pola 12 be. Tê nagem heke Barzan heke pitir ronkey. Barzan ke heta vê gavê wezîrê perwerde gelek giringiyê pola 12 dem pola sê çi giringî tê nagedan. Belê. Ta niha qutabxanên me nehatiye valakirin ji awareyan. Ev e kartêkirinê nakite ser qutabî wanê dû dê çin erê van bernamek heye wekî dibêjin tiştekê cem bi van qutabiya de bo me qutab neçin. Belê. Sêd ez ê paşî bû te pitir tewdihî demê. Her ev e bû kak Barzan? Belê. Belê zor zor spas bo te. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Belê mamosta Nazik em bêjîn dibêjtin Pola nehê. Pola nehê wîzarî maye nemaye? Na na wizarîya hey îmtîhana dê heyn û înşallah bi zîtirîn wexet ew jî dê zivirin cê xwe dê dewamê xwe ken û dê xwendinê te gotin û qutabîyan û mînhacê wa jî şiwana çît û dê berdewam bin û îmtîhanê me rabîne dê ken. Ev li vêrê bersiva Kak Barzanî. Kak Barzanî dibêjîtin boçî ew giringiya belê em ê buharê hîne be ser bes min dibêtin ez gelek dem dikim. Kak Barzanî dibêjît boçî ew giringiya pola 12 tê dan ew giringî ji layê Wezareta Perwerdê ve pola nehê nahête dan. Berêz sebaret min gote te qonaxa 12 pisyarê to Wîzarî Kurdistanê wahedin. Bes ya nehê ferqî heye? Ferqî heye parêzgarê Duhokê pisyarê to Cidaneş parêzgara Hevlêr, Cidaneş Silêmaniyê, Cidaneş Hevlêrê. Mişkîla me bi tenê ew e mamosta heta vê gavê em têne gehiştîne ku pola nehê û ya dazdê rast e wîzarî ye lê pisyar e em ê vêrê danîn. Pisyar em ê danîn pisyarê yê nehê qonaxa nehê li her parêzgerek bi xwe danît. Dirist e yanî dîf minhacê me çend xwend em dê li wêrê danîn ne şert ew e îlla em xirekê xilas kîn. Dirist e yanî ev e jî her wekî pola heştê û. Kulli lehwal em dê muhawelê kîn Mînhac bête xilaskirin. Taybet em hinde bên vedana, bên evî dîn çunku em Em dihêne ve ser bên vedan. Bila ez hez kem bes li vê gelek car em xwe gazindê dikin dîn baba eva çi etla ne bo me hatine danan hinde zêde ne hinde evî me ne. Em ev sere Meleleka heye. Em dibêjin bil'ekis beda ev etlê zêde em dê kêmtir likin, em dê îstîfade ji kin, dê tehwîd kin ev xisareta xwe. Înşallah paşê talebe jî em bêjin dê teqebila vê bike em dê ziristayê ne ser vê. Bihar dibêjîtin xwendingeha amadeya kûra bêjît ewilî dibêjîtin ya xalî bûy. Bû em dewamê nakin. Te Amadeya kûra ne ne amadeya kûra xalî bûy ya dewamê jî dikin bes pisyara wê mada soranî û badînî. Em ê hîne ser wê jî belê. Dewama tê te kirin. Qutabiyê sefa 12 ev ê saqit bît. Pa daxedir lê neyê te kirin. Em her medresekê bo pûlekê Soranî têlîn. Mecalî deyn ev sale jî soranî bixîne sala bê dibêjîne çênabî to bike. Pûlekê di soranî xîne ema qonax ev qutabiyên yazdeh hatine duwazdeh ew dê badînî xanî. Mica eger gotî meselen ew ê gotî bo me her sor badînî şerh dikin ne ev em dê dîvçûnê keyn çunku ya soran babetê soranî mamoste her parê soranî gotî di çawa bike ew bite Badînî bêjî mana û babetê te her soranî ye. Û heke rêja we mamosta ji polekê zêdetir bû. Bine du şe'be, du pol jî. Yanî ne îlla ku em bijîn sinûrê polekê em dê bû. Îhtîmala meselen li amadeyekî min 1800 telebe hebin. Meselen 400 telebê di sefa şeşê bin. Ji wan 400 telebe îhtîmala 200 telebe îhtîmala çar polê soranî hebin. Ev dê te kirin. Zor can. Yani mecalê bo hey. Mecalê hey qedir û qutabî nayê te kirin. Belê. Û vê gavê xwendin li amadeya kûra heye mamosta? Tê te kirin. Hemî amadeyê me yê têne kirin qonaxa duwazdeh ye. Ev ê vala bûn ew dikin. Zor can. Amada kûra jê xalî bû ya val ew nîbûn her duyê dewamê xwe dikin. Zor can e. Bihar seredana wê rê bike we diyare biçek melûmatê te ka ew çawa bû. Em ê Nûrayê wergirîn. Nûra êvar baş. Nûra heke biçek dengê televîzyona xwe kêm key û kerem key. Alo. Kerem ke serçava. Çawanî weşî? Serçavê min fermo. Ez xêra dina mêvanê we dikim. Zor supas bo te fermo. Supas. Bes min pirsiyareka hey. Bes min jî daxwaziyeka ji te hey Nûra. Kerem ke. Wallahi heke tu dengê televîzyona xwe kêm key da wext jî em wext jî neçîtin û em zî tê ku dibigehîn. Kerem ke tu. Belê. Belê fermo. Bes rast e dîzin derece bû talîbê nehê tatî û yê şeşê. Belê. Û ez talîbe me li pola çarê erê bû got yê çarê nahên û yê dehê nahên û yazdeh ez ê gişan qutabiya me sera çar dereca ma mekteba xwe madekê 49 jî bo min nekiriye 50 yanî dibêjin em dereca nadeyne we qirar hatî û me zanî ku dereceyê dadîn erê bû çi bû talîbê dî nahên muheqeq Bû kê hatîne te zanî bû kê hatîne bû kê hatîne. Bû talîbê dehê nehê dadîn û 12. Nehê û duwazdeh. Gotî her şabe yanî nehê jî deh derece ne û yê 12 jî deh derece ne. Belê. Ev e paşî dê Seydo bersivê ser de zor spas. Belê em ê ser axivîn. Dilxwaz kerem ke. Elo demê te baş. Ser çavên min. Xêrhatina mamostayekî em destxweşiyê li te dikim ku her car te were gelekî germ ka babetekê gelek germ behs lê dike ber. Bi rastî eger em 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 bêjin ku rastî ew xemxorî ew dilsozî ew mandîbûna mamostayê perwerda dê bi taybetî vê qonaxa xizmetkirina awareyan de em gunekarîn. Bi rastî destxweşiyê lê dikim ku hemî mamostayê taybetî perwerda rojhelat ku nêzîk em bînîn. Bi rastî yanî her çend mamostayê behsa destpêkê jî behs dikir derbarê awareya bi rastî yanî gelek qutabî bûne mizahî. Arîşeka geleka mezin ye kak Bilbil. Yanî ji gavê gelek aware ez behsê sivêlê perwerda rojhelat dikim. Yanî nêzîk ez lê agedar im demê seredana me wekû hikûmî wekû harîkarîkirina awareyan. Yanî geleka heta vê gavê xîretê dayînê dijin em naçîne ber xîreta heta kabîna yan kerevana tene de. Yanî eve jî rastî arîşek e. Nizanim kî dê kî dê xwe li gel berpirsiya ku evan aware qane kin ku li qutabxanê derkevin. Yanî eve hinda sal çû. Ya dijî yanî gelek cihê tên ku şiyan van awara dikene tê de her çend e perwerdê jî gelek ciha jî nûke jî yanî hêşta tecrübe may. Eger bizanin sed bi sedê ku ev kempê tenê ku xilas nabin ew wextê destnîşan kirî heta 15 êvê yanî hindek bedîlê tên hindek heykelê dî tên hindek eve bo nimûne kelam zakiye şên van awara veguhêz newêrê da dewam dest pê diketin. Eve layek. Layekî dî min pisyar heye bo mamosta Semîr. Nizanim qonaxa efsana de bû qutabiyê qonaxa şeşê ku evê ku dê teqdîmî ku derekî bikin. Îhtîmale gelek şan pêşmerge ne gelek şan her çende wezaretê jî amaje pê kir lê min vê tê ronkê nê pê ketin. Ew dê ço heq hedîtin ezmûna bikin yan gelekê mesaî bîn ezmûnê derekî bikin hindekî şan jî îhtîmale di sê sal ma teqdîm kiriye. Aya her di îmtîhanê temhîd dikin yan jî Di tenê îmtîhanê dimayî ka salê kem û pisyara dijî gelek cara mamosteyê werzişî dibînî feraxayî hindek amadeyî û qutabxanê di kiçan de. Gelek cara yanî me bi xwe hebûye kurikî çûye vê qutabxanê gotiye em neşên te wergirîn çunku tu kurikî. Yanî evê çi çi bû heye aya ve terbiyê pêş tê yan jî îdarê qutabxana nerazî ne ku mamosteyekî kur yê derçûyê peymangeha werzişî yan kulîya werzişî bît biçîtin medreseke kiça wana werzişê pêş tê. Ez bawerim jî Di gelek kartekî nexwazî di geleka serketî ke wana werdişî jî geleka girîng e pîtedar ka pitir divê ezanim dest xweş û dest spas. Zor zor spas bo te dirêjeka pisyara bi wek dilxasendî me nivêsa em ê Bila bila bersivê bila ser bila baş e belê xweş e em ê ez hez babê dikim. Reyanî jî wergirîn paşê em dê bersivê ser deyîn. Babê Reyanî êvar baş. Elo. Alo baş bira. Serçavên min kerem ke. Xêrat me mêvanê dest ke. Zor zor spas bo te. Seyda me evrîkê me talebit me çine medresê. Belê. Polis heft û heşt û neha mamostayetan gelek kêm in. Yanî di sê ders hatken ew jî hemî axlebe seydayet wan axlebe nehatîne bijin ew mihazir bûn par ev sale nayên teyînat nehatîne. Û ya duyêm çine dest avê cê dest avê paqiş nekirîne û gotî av hema nayê texarê esasen av medresê de nayê texarê. Tu yê li kîş medreseyê babê Reyanî? Kîş med. Evrîkê, Evrîkê. Evrîkê mamosta. Bele. Belê zor zor supas bo te. Ser çava Seyda. Ser serê min. Em ê bersivê ser deyn mamosta. Bila baş e. Nora behsê wê çendê diketin bêjtin pola nehê û duwazdehê de nimreyên buhatîn ne bijît got yê duwazdeh yê buhatîn deh nimre tiştekî wisa ye. Na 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 ew biryar Heft derece bûn piştî hingî du derece dî danê bûyne neh derece biryara ku harîkariya talebê bête kirin Quran. Vêca eger ew ê heft neh derece dixwe wergir bi çinîka madekê wî 49 bî. Ew ne li pola nehê ye û ne li pola duwazdeh ye jî bes bijît boçî bo me jî nînin. Bo pola nehê û duwazdeh. Ne boçî bo xeyr poleyê ne ji bilî nehê û duwazdeh boçî bo va herduka hene boçî bo şeşê û heftê û yan em bêjîn heştê û Eva bo çi bû wan? Mana qerar bû wa jî eger qerar bû awê dibû wa jî dibû qerar bû nehêya hey û bes bû şeşê qerar nîna duwazdê. Hema dereceya ku têt 50 ew xwe qerar a. Belê ev biryara hatî eva ku neh nimre bo kê ne mamosta? Bo telebê te me telebek îstîfade jê bike xasan xwe pola nehê bît. Yani bu yê dîne jî. Çünkü siyune talebe hay siyune hay û talebe hay çil û êk hay. Çil û êk bûye 50 siyune demînî de saqî bide. Eke siyune çil bada bîte ebûr. Mesela vê dereceyê nabîte ebûr demîn te wêrê. Bîte norayê nevrê xwe wergirt benû têra nekir. Bija ew dibêjît ne bû evê çil û neha min jî nakeve 50 eger min çil û neha te kire 50 vê çil û heştê jî bikeve 50. Wana pa ew jî derece. Net bît yê xwe wergirt min jî heta gehij bîte wêrê. Ekîd ekîd. Çünkü ew jî hey mirovî agahdarî ser. Ew yê welgirtîn û madek 49 ma yê divêt ew 49 jî bîte 50 pa na bîte 50. Yê wergirtîn nehê. xwe twergirtî. Ekîd twergirtî. Bela min sehkeyne delîvek adî belku bû hebît madem ne em bêjîn heft hatin divê dijî hatin. Eger eger 49 kire 50 ev 48 jî heq dibî seyda te 49 kire 50 te 48 kire bu 48 nake 50 ev jî derecek mana. Eger te 48 kire dibî 47 jî dibî seyda te 48 tu 47 ek derece nabîne mana. Wê de emeliye berdewam bît bin naşibît. Ew heq qerara xwe qerara xwe wergirtî nasîbê dereceke mayna bûcid ew dê mînî Bu çar nemiro. Belê. Ev heqîqet dilgiraniyê dev mirovî peyda dike. Taybet eger xwînkar bîtin bît ez bû belê. Ez wek qutabî bûj di xwe hêlim û derece girtinên bûj ez bi zavê nakim derece min pitir lê bê. Zor can ew jî tabiî wisa ye. Çimku sala gelek e ji emrê mirov jî. Kak Dilxwazî behsê gelek em bêjîn dergeha kir. Ez bawerê me kak Dilxwaz êkiş çalakvan e ewên ku rojane nav awara da kar dikin heqîqet çimku ez ji nêzîk ve kak Dilxwazî. Eger Dilxwazî lawan bît teqrîben. Belê. Dilxwazî lawan e? Ez nizam Dilxwaz. Ew çalak e ew çalak e eger ew bît can nizanim. Ew yekê behsê wê çendî kir gotî naderkevin mamosta. Tiştekî wisa heye ku hîn li medresekê em bêjîn xortî jî nederkevin. Na tu zanî çi ye min gote te em tadayê li kesê awara Kesê nakin. Bes em ê çîn li gel wata bûn. Yani vê bû nimûne min gote te Amade Cegerxîn 25 aile tê de mabûn. Ew 25 aile jî me mecal hebû li qutabxana Bizav û me mecal hebû li qutabxana Ararat. Em çûyî me gel we axift. Gel hinda ailek teqrîben 21 aile got seyda em ê amadeyî ne li gel hewa bên çi erdê hewa divêt em diçîne wê medresê. Me birin mane wêrê sê aile. Sê aile mane wêrê me gote babo me çi mecalê dinîne ev qaeya bû hewa eger hîn neyên çi nava medresê dî ev qaeya bû xwe li wêrê bikin. Piştî hingî ew jî derketin razimandî xwe. Ya duê Kempê hatîn avakirin. Yani em vê gavê yê li hîviya bes lijnek bêt ew ê kempê ewa danay bi veket 4000 xîvetê hatîne dirêzkirin hazirin bes îftîtah bête kirin em gote te 2500 bû perwerda Duhok û Rojhelatin û 1500 bû Sêmêlê ne. Eger ev e îftîtah hate kirin ez tu wê bar dima qutabiyên me yên qonaxa amadeyî li gel qonaxa bineret jî heft û heşt û neh Ew xîlalî du rojan sê roja bez vê te vekirin ew dê Zor can. Berê kak Dilxwaz vêrî her bêjtin bêjtin bedîl hebû. Perwerdê bedîl hebû. Çi? Bedîl hebû em bêjîn heykel. Bedîl hebûn kavil. Her duk êke. Bedîl hebûn holêt mizgefta yanî çunku mizgefta jî dergehê xwe vekir. Bêjtin bedîl hebû bo vê çendê ku xwandin holê nehat. Çunku em ê di kawdanekê de rojana şehîda em ê dideyîn. Tazî lazim hebin. Mana qaatın da cara dem de badîna qaat cemaît tijî. Tu bêjî bedîl nebû? Bedîl hebû. Bes aya ew cihê ew wî kesî wî awareyê di beyne wêrê ê guncaya bû wî bû vî wezî da û haleta wî yê nefsî ez tu bar de min neyê guncim. Mesela min heykelekê hey heykel eke tu biçe tê ve Tu dibêjî ev cihê cihê mirovî nîne tê de. Aya xêzanek bît veya heykelekî ve deh nefer bin di nav wê wî heykelî de dî çi waşê dijît. Wane? Ihtimala barê derûniyê wî xirabtir lê bêt. Bîte egerekê hinde ihtimala gehte wê qonaxê hinde awarê me hema wekû dibêjin çûla bikevin. Bes li vêrê me jî xayeta me ew bû em awayekê an wextekê ewdekê guncay bû va awa re peyda kin ku tesîrê li barê derûniyê wan neête kirin. Zor can e. Çunku ew jî mirov e, ew jî kurdê me ye, mirovê me ye, xelkê me ye. Dest xweş. Çê namît em em fişarekê ser wan bikin, zextekî ser wan lê bikin, lê bikin, lê bikin, bikin te wê qonaxê ew xwe Di halekê de ê dizin hêjta êstir lê bên. Zor can. Her pisyara wî ya dîmahî ya şûn ve behsê ezmûnên derekî bû kirî hin diristayê ez tê Ew pêşmerge pêşmerge dê çît eger pêşmerge ye bî di kitabekê înê tiş wê cihê lê di îmtîhanê te di derekî ket û di awtomatîkî hene. Zor can. Babê Reyanî li Evrîkê bû behsê pola heftê û heştê û nehê gotî me Zarokên hey heta vê gavê neçûyne û çûn belê gotî ew mamostayên hewe yên salan borî, ew mamosta ew bûn yên eqid ev sale teînîne hîn îmtîhan hîn dewamê nakin. Na, ev ev rûke jî min mamostayekê bi kurdî bû Avrîkê firikirî. Îca eger kurê wî neçûbî te qutabxanê evro mamostayek min bû qutabxana Evrîkê mamostayê kurdî ye bû qonaxa 70 89. Mudîrê Evrîkê rêveberê Evrîkê hate def min gazine kir ser dest av û ewê dî. Belê, bêjtin nehatine paqijkirin. Min desthilatê dayne wî, min ê gotiye dê çî bo min dirist key. Li gel bedelkirina boriyên avê û dê wesla bo me înî û dê em parê tu jî bo tesarruf kî. Zor cem ser çawa. Zor cem. Me yani ev ya hatiye kirin. Belê. Bes merema wî ew bû ku xwendin jî nehatiye birêvebirin lê cenabê te amaje pê kir heger. Eger kurê wî neçîte medresê û em çîte medresê û ji medresê derkevî biçî dewam nîne ne. Belê belê ya fere ew seredana cihê xwe bikin. Çunku muşrifêt me digeriyên yanî bi gavê me yê teklîf kirin muşrifêt me biçin ev medres gunda seredana tuwa bikin. Zor. Da lewaziyê tuwa bibînin niqat arîşê tuwa ka çi mayne da em zî tîn weqet bû çareser keyin. Belê. Mamosta di bersiva çend pisyareka de cenabê te behsê du werzên xwendinê jî kir ku her sal me du werzên xwendinê hene. Lê ev sale me dît ev em bêjîn wev'e çêbû, piçek gîrobûn çêbû. Tu bêjî ev sale jî du werz di duristahê bi rê ve biçin yan em mecbûr în ka demcekê bo bikin, ka roja bo zêde kin, ka havînekê ser ve berdin. Min gote te ku em muhawele bikin ev bênvandanê me yê digelek. Dê teqebilê kin mamosta. Mamosta? Ne mamosta û xwendkar. Ne mamosta eger teqebil nekiriba mamosta di havînê de neyê harîkar bû li gel me. Bil'ekis mamosta di havîna wê de bênvedana wî de heta saet duwazdehê şevê gel me kar kirî bû harîkariya aware. Yanî li gel min êd hazir bûn li qutabxana, em çûn mesela dana wan êd kirîn, rêveberê qutabxanê, harîkarê qutabxanê, mamostayê di qutabxanê heta saet duwazdehê şev li medreseyê di xwe bûn. Yanî eva li bênvedanê harîkariya me dikir. Vêca aya çawa dewam hebît bil'ekis vê gavê mamostayê me yanî a ku dibêjin yê sultî ye bes vê dewam hebît da da tiştekî bigehîn te qutabiyet me. Zor jin e. Çawa ew dilsoziya mamostayî hebû beramber xwendinê? Tu bêjî di heman dem de talebeyî jî ew hizir û bîr û ruhiyet hebît ku em ê gîr û bûyn. Înşallah eger em û deyk û bavê taleba qutabiyan tarîkar bîn ez wê barê de me Ew dilsozî jî dê ji dev qutabînan jî peyda bît. Bil'ekis vê gavê meselen ez bo xwe dibêjim, du kurê me her roj dibêjin em bab dê kengî dewam vebîn. Eger vebû jî em texîr bûn etlê de jî em dê çîn. Yanî qutabî sava heftê ye, şinî gehê çûye heftê jî. Dibêjît eger em gîro bîn kursê ewil jî me xilas nekir. Di etlê de ev etlê di Newrozê û bênvedane û ewî dî de ew navbeyna werzî werzî deh roj in. Ewan jî bû me kêm kirin. Du roj bes in êdî em diçin xwendina xwe xwînîn danîn. Yanî Qutabiyê jî hewezekê bes çi ye vêt em jî wek deyk û bab harîkar bîn, teşcî bikeyn, qutabiyê xwe dest bikin, kurê xwe dest teşcî bikeyn ku fetra bên vedanê de jî eger dam bête kirin vêt ew dama harîkariya. Mamosta, te behsê dey baba kir. Rolê dey baba di perwerdekirinê de taybet heker kawdanên hosa çêbin. Rolê dey baba çendî giring e ya fere dey bab çi serederiyê digel eyalê xwe biketin. Erê her berda Yan em bêjîn ev sala hizreka dî tiştekî cudatir bîtin. Ekîd, ekîd. Di dayik û bab, hemî dayik û bab hez kin biçikê tu a zûtirîn wext biçin qutabê dixwin. Belê. Belçê çunku ewî dayikî, ewê babê, ewê jî hêvî û umêdeke heye ku kurê wî paşa rojê de bîte tiştekî di nav komelê de. Wene? Belê. Dilsoziya dayik û baba jî ez tu wê barî de me nav xelkê me de gelek e û înşallah em ê tu wê barî de me ku qutabiyê me Çi zararmend nebît et van kawdanê tê bi ser me hatîn. Zor can e. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Dayika Ubeydî êvar baş. Dayika Ubeydî kerem ke. Serçavê min fermo. Xêrat mamosta ke. Se serê. Serçavê min. Xwedê min çi gazin Mamosta ez min çi gazin denînin min çi pirsyar jînî bes ez hez kem ev xelkê me yê Dihokê piçek harîkariya van mamosta biketin piçek vî zirofê vê gavê sîr em çi car neketîne van zirofê nexweş em 24 saeta telefona ken medrese nîne zehmetê bi van mamosta çêdikin hem nî hez ken çim dewamê dixwe dikin em enî hez ken ev medrese werê nehatiban ev zirofê nexweş ser me de nehatiba tevî kar û pêra revenda xwe bi medresê Newroza dikene atla wekî dî dikene atla çi mişkîle me nînin bila piçekî tehemilê bikin bila piçekî harîkariya xelkî bikin yanî her gazinde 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 Rast. Dest xweşiyê te dikin û sipasê te dikin. Ev vêrê medresa me xalî bû biçikit me yê çine medresê em di harîkariya eyalê xwe dikin heta xwedê bo bo xireka sehel bike. Zor zor spas bo te em ê ser pisyar bo me pisyarek jî ji gotinê te çêdî. Cara bihê medresa xalî kin çi bikin çi nekin. Zor zor spas bo te dayika Ubeydî. Serçavên min. Kak Mihemed demê te baş. Elo. Ser serê min. Baş. Ser serê min fermo. Xêrat nav mêvanê we dikim. Zor spas. Semîr. Serê min fermo. Pisyara min ew bû başê ez sed sal bûye. Ev sala yan 50 sedê wekî par. Na na, baş. Belê her ev hebû. Belê. Belê zor zor supas bû te. Mamosta me peywendî neman. Mamosta deyka Ubeydî rast e pisyar nebû belê hest û sozek û viyanek bû. Van dilsoziya deyk û bava ya. Belê. Te dît rasen êkser bo me dê ke deyk û bab jî dilsoz in. Ewan jî vê kurê wan zîtirîn weqet çina xwendinê. Belê. Vên ev bên vedane jî eger hebin dirêj bin kurt bin bi wa dat ku zira dibin. Çunku min gote te her deyk û babekê umêdeke hê bo kurê xwe. Îca ez pê barê da me deyk û babê te jî li gel mamostayê me dilsoz in îhtîmal e hem hemî pêk ve vê destê xwe bidanîne gel êk em bişên vê kavdanî vên qonaxê de van qotabiyan ji qonaxekê bi qonaxê derbas keyin û bi serferazî jî. Zor can e. Kak Mihemedî behsê nimira kiriya ji min ve belê. Nimira ev sala biryara hatî pisyar hemî hilbijartinin. Ma eda ez dibêjim erebî ye kurdî an îngilîzî ev edê 20 sedê bo 20 derece bo pisyarê ew ê dibin çi daraştin bin çi ew ê dibin ez wê tiştê nizanim bes 20 derecê têlayên 80 bo van babete eger babetê dî hemî Teqrîben hemî ixtiyarat in. Hemî Helbijartin. Helbijartin. Mamosta hemî helbijartin yanî tu dê kev mirovê dikevî te di qonaxekê de ku belê yan ev e yan ev e. Mana wisa? Na, vica tu zanî ya ev e yan ev e ew wî wereqeya heye ew dê bi xwe pisyarê dev xwe hel kir heta gehî te encamekê dirist vê encamê dê tu bi xwe helbijêrî tu diçî. Ev e astê serkeftinê lawaz nake mamosta? Buç, na bil'ekis. Telebê zîrekî zîrek bît û telebê lawaz jî bît eger ser îtîmadê ser şansê biket na wela bil'ekis. Gelek care heker pirsiyarek bi mirovî bêt mecalê axiftinê em bêjîn mecalê bersivdanê pitir tê de hebîtin. Heker çi nebît belê mamosta em bêjîn dê nimrekê de te mirov. Seydayê min berêz nimrekê eger de te ewî qazê te li vêrê babetê kurdî ye erebî ye îhtîmalen zimanê înşayê manî ev e 20 dereceyê têlayîn. 20 derece bo va tişta yê têlayînê te bîdê. Bes suala bîrkariyê bît eger suala bîrkariyê tu sualê hel kir netîce bo te bi derê qîd eger tu wê netîce nezanî ekî tu de xelet kê. Wene? Zor can. Yani çi tesîr lê naket. Ber hinde jî 20 dereceyê têlayîn bo babetê kurdî erebî îngilîzî meselen bo înşaye bo merchant meselen ew ê dî suala bo waş wêre bêt vê 20 derece ev jî bo tiştê nivîsînê bît ew tesîr lê Belê zor can. Mamosta em vêrê beyne ser em bêjîn Kert mamostaya û yan em bêjîn kêm û kasî yan başiyên perwerdê heta vê gavê me kêm û kasî id hebûn yan zêdebûn yan kêmbûna mamosta de heye. Nahya Mîlakî Belê perwerda te cenabê te de. Nahya Mîlakî mamosta mamostayê bakaloryos me kêmasiyê heyîn. Belê. Bes mamostayê bineret yê seretayî na wela me zêdeyê heyîn. Heqet bila mirov sarîh bît. Par sinûrê perwerda min her mamostayekî 14 heta 16 hesa digot. Belê. Ev sala jî yên de mamosta bû me hatin teqrîben bi hudûd 113 ka şêst şwa yê bineret bûn. Ew jî bû me hatin. Ew jî ev 6 sal, 7 sal, 8 sal kêmek nebin 2 sal bin an 3 sal bin. Ev ê 2 sal mesela me havêtine gunda. Ev ê 4 sal û 5 sal û 6 sal me înane daxil. Me yê belava kirîn vê gavê. Bes dewam dest pê ket em dê li jinekê derêxîn dê wesatekî derêxîn hesabî rêjekê derêxîn ku her mamostayekê sinûrê perwerda me çend hesabê jî. Ez wê barî de me dibine teqrîben 14 hesa her mamostayekê me dibêjin piştî em teswiyê dikin taban. Di teswiyên de medrese meselen mamostayê zêde lê heyên degekê me em teswiyê bikin Di qonaxa bineretiş êkê heta şeşê ez tê bawer de me her mamostayek dê 14 hesab bêjî. Belê. Ev xişte dê kêmiya mamosta tijî ketin. Ev xiştê ku cenabê te gotî belê. 14 nisabê mamostayê 24 hesa ye. Eger tu bê 24 hesa lazim mamosta 24 hesa fi'lî bêjît. Belê. Bes zêdebûna mamostaya were kirî 14 em hez kîn mamosta 10 hesa jî bêjît. Boçî? Çunku çend 10 hesa bêjît îhtîmal maddeyî babetî pitirtir bigehîn te qutabî. Mirtaha nefsiyen ez 10 hesa bêjim dê mirtah bim nefsiyen pitirtirî meselen 20 hesa 24 hesa ez 30 hesa bêjim. Evel vêrê zêdebûna mamosta îcabiyetê xwe heyîn. û silbiyatê xwe tene. Îcabiyatê xwe tene mamosta de murtabî diçe diwana û bêşta qutabiyet xwe. Bes silbiyatê xwe jî de hebin dê hesat wî kem bin. Îhtîmala gelek cara dê dê mamosta îdara gac dikin dê dibêjit walla mamostayê min zêde ne wana. Îhtîmala gundekî kêm bî dibêjî nêwere here gunde dibêje te seyda min 20 sala xizmetê din ez dê çawa çime gunda wana. Li vêr me îşkal li qonaxa bineret nîne bes me îşkal li qonaxa amadeyî de ye hey bekaloryos qonaxa amadeyî me mamostayê dikêmê teyn em tekîdî jî dikeyn ku daîmen her destpêka dewamê dibêjîne rêveberê qutabxane bi zîtirîn wext bi xwe bihadine wane bêja ew babetê vala. Xastan fîzyaya, kîmyaya, ehyaya. Û bo tekî jî ev sala ez bêjim eger girêbest jî hatin an teyîn hatin dê bo wan babetên elmî bin. Yani fîzyaya, kîmya, ehyaya, bîrkariya ev babete çunku kêmasiyê teyîn valayiyê teyîn qonaxa amadeyî damezrandin dê efdaliye bo wa bît. Zor can mamosta em dê va herdu peywendiyê wergirîn. Dinya kerem ke. Ser serê min dinya fermo. Bavê min demek ve mamosta Semîrê qisey dikim. Belê fermo. Mamosta Emer em ez xweşê noy noy silavatê tewaw kirdiye. Belê. Umrê min gewre ye. Neh. Li ber hokarî nexweşî emin nom li noy bilavatê we becem hêştiye. Belê. Û em bi xaricî daye. Belê. Belê ez emin demirê tu raşa şeş bî dem wiha sê sala ke hebû ser şeş jî tê wiha xaricî lê niha dibije şeş. Belê. Ke umrê me gewre ew dê em dereçîn em dê rast şeşê bidem wiha em. Belê. Mîne li hîviya bersivê paşî bila seyda bersiva te bidetin me peywendiyeka diya hê. Kak Salah êvar baş. Deng nîne. Kak Salah heker piçek dengê televîzyona xwe kêm key. Belê. Selam aleykum. Aleykum esselam serçav. Aleykum selam. Ez pê xweşiyê li bernameya we dikim. Zor zor spas. Xêratina Seydayê Berêz dikim. Zor spas. Memnûn memnûnim spas eder dikim. Û Hecî Rû jî pîroz dikim. Zor zor spas serçava. Bes min pirsiyarek xwe nebîtin. Belê. Seyda Semîr ez pê xweşhal im ku ez were diçim dest Seyda Semîr ser bîyê. Belê. Me neqlek hebû. Ez çûm min ew kor kor û berê Seyda Semîr dît yanî ez ez pêşeman bûm ez çûme ber Seyda Semîr. Yanî ew cew feqîr e. Zexmekan li dewlê ser milê wan. Ev jî çû hêkê me parê wan zêde kir. Yanî ez teqrîben nîv saet ez mame li ser me heta çûm min cenazeyê wî dîtî. Ez biryara xwe lê bidim ava. Yanî li vêra ez zanim ke tiştekî bi serê me hatî em jî divê derhal ma yanî her wan Zeyneb û xwe re bî bi xwe re bî. Lengê yek serî kurî bî li gel ser bîye gel mamostoya bîye. Ez xwe çûma ser cenazeyê Seyda Semîr min gotî Seyda ez ê şûrekê bes ez lê bima û ez ê xelas bi zehmet nebî konê Elî da min saet ke bila cihê xwe bî ev sala. Zor cane deste xweş. Destê te xweş. Gero bi go zindanî ne gero mezgonî ne û me nexweş û wez'ê me nexweş e tivê xelekedî xwe kor bîtin. Belê ser harîkariyê. Belê zor zor spas bo te kak Salah. Belê ez jî bide tewdî'ê. Zor spas bo te kak Salah. Kak Salah behsê wê çendê diketin wekî em bêjîn deyka Ubeydî ku gotî barê wayê giran ew bêt em harîkar in bêjit ez çûme dev cenabê wî min dît îzdîhameka geleka mezin bû ez bo neqlekê çûm lê dîmayê min gotê ku hema bi def min ez memnûn im madem ev îzdîhame heye bila yê min li cihê xwe bin şolê diristayî bi rê ve çîtin ev e hestê wî ye em bêjîn dilsoziya wî ye. Zanî çi ye bawer bike nisbet perwerda me dergehê perwerdeyê vekiriye. Her midîrekî medresê bît, her mamostayekî hebît, ebeden min ê gotiye sekreterê jî ew ê tête terbiyê ekîd evî muşkîleke heye. Ekîd rast e. Vêt em muşkîla wî bizanîn. Vêca daîmen dê bexdê li def min xebse ye, me def îdê me muraceeyê teynê teydin. Ez ez zanim behsê kî ji bo hatiye def min û fi'len jî we gote min û Min destxweşî jî lê kir. Min got ez hez kim wextekê betal bim tu bê dem das bitir tu xizmeta te bikim. Zor cane. Bes tu neşê muraceî bêjî babo çi nîne. Yani hinde cara tu bêje muraceî kerem kerî naxwe du deqa bes heta xalî bît dê xwe êdis ket. Ber hinde jî min ê gotiye îstilamatê xwe jî min ê gotiye her kesekê bêt Bîne jûr ve bila meselen sê çareke re ji min cihekê bes muhim ne mîn te ji pêr ve bila bêt her êk şûla xwe qetînît bes gelek cara dê bexdê hindek dê ên dê. Bu ronke di vada'i bu ronke talimata di birşide de caraka di musab bi ser te mînê di mîden de cara nîv saeta em tu neçar Wextê te hemiyê dê kujî tem pirsiyarekî. Ez bijim babo esrasen bêjme cemaet bes daxwaza lêborînê dikim bes heta seyda xilas ket piştî hinkî di caraka di sualê ez her bû bêjim ewî dikim ez wet bêjim belkî ew meselen muraata tiştekî biket ku bêjî meselen cemaetê tarî yê hîviya min ew dikin ne bes zanî jî min gote te tiblê te jî hindiyek nîne. Rast e. Her beşerekî tebîetekê heye, her beşerekî uslûbekê heye, her beşerekî bîr û boçûnekê teyîn. Zor Tu neşê jî vê li perwerde xwestin em daîmen em perwerdeyî ne. Ew ku perwerdeyî in em vê teqebula her tiştekî bikin. Berî em bêne vêrê jî dîdar dest pê kir min babetek bû te got. Belê belê belê. Bi serê me ya hatî jî û em çi cara vê dilê kesê neyêlin. Çimku eger eger kes muracaa me neket em perwerde ya ji qesta ya. Perwerde bo ew ê tiştê ye ku bên arîşe û gazinê di xelkî çareser bikin. Dinyayê behsê tiştekî kir nizanim ez tênegeştim geleka bi lez bû behsê pola nehê û xaricî û emirî û. Ew pola nehê ya xilas kir çûye dehê ew ê divêt qonaxa duwazdeh derekî bidet ew çê nabît ew lazim qonaxa dehê jî biket û qonaxa yazdeh biket û piştî hingî jî di qonaxa duwazdeh biket. Berê hebû çû rastin qonaxa duwazdeh teqdîm kir xaricî. Çunku sîstemê hatiye gortan 20 derece bi dereceyê diçin gelo gelo ev ev vê lazim qonaxa dehê jî biket û qonaxa yazdeh jî biket piştî hingî biçit qonaxa 12. Ew ê Teselsul û dirist. Belê zor cana dinya lêbûnîn ji te dixwazî me neşiya. Bes pirsyara Selah ew bû ew bû dirist e. Belê. Mamosta sebaret pertûk û em bijîn kelûpelên xwandinê erê vê gavê em bijîn Pîç pîçe xwandina dest pê kir. Ker hat û Xwedê hez kir va şeş heft roja em bijîn diristahî dest pê kir. Me lawaziya wê çendî jî nabît wekî em ê sala gazinde nabîtin. Ne ne nahiya gazinde îhtîmal qonaxa 12 piçek me îşkalek tê de. Çunku ew qonaxa 12 ya biya badînî. Pertûk teqrîben em dibêjîn 60 heta 70 sediyê tatîn. Bo qonaxa 12 me dayne tala îhtîmala îhtîmala hinde medresa meselen du talebe bi kitêbekê bên ewî dî bên bes em ê çaverê ew kitêbê din jî bên bigehne me em wa jî bi zîtirên weqet bes bi kulî ehwal qutabî zerarmend nabît çunku mamosta dersê de bo hemî şilove diket û mecarê jî detê bi xwe binivîsît heta pirtûk bên. Zor can. Mamosta di sinûrê perwerde hewe de Dê ev sale jî em bêjîn par û belku salên berî wê du dewamî gelek hebû, hindek xwendingeha sê dewamî jî hebû. Dê ew belê dê ev kêşe hera berdewam bît yan em bêjîn xwendingeh zêde bûyne. Ev kewdanêt aborî ser me de hatin jî tu zanî bila em me divêt me nevêt bi xwedê dijminêt me gelek. Ji Bexda bigire û heta van Daişa jî û Em vê gavê Kurd em hêj ne yanî li vêrê min vê destxweşiyê jî li pêşmergê me dikeyin heqet. Çunku pêşmergê me jî yê şerê hezaraha dewleta diket ne şerê êk dewletê bi tenê diket. Wane? Belê. Ev tedhiya ev qurbaniya ew jî de ew jî cihê cihê serfirazî ye bo me vê me rêz û teqdîr jî bo vê pêşmergê hebîn. Kewdanekê ser me de heye ya hatî vêt em teqebulê kên ta kewdanekê aborî ye, kewdanekê em ku dibêjin leşkerî ye ser me de hatî vêt em hemî tişta teqebulê bikîn. Bardoxê vê gavê yê aboriyê me yê madî ez bêjim yê lawaz e jî û bes her çende hikûmeta me jî texsîr nekiriye ya berdewam hewla det ku zîtirê me qet ratiba jî bidet. Zîtirîn wexet meselen ew avahiyê teslîmî muqawila kirîn zîtirîn wexet xilas kin. Hinda qutabxaneyê hatîne diristkirin bes lê heta vê gavê tewav nebûne ji ber vê qeyrana aborî. Bes ez pê barî de me eger Iraqê parê me firê kirin bo me ez bêjim ev qeyrana jî di ser me de çît û qutabxanê me evê hatîne avakirin dê vala bin û ez pê barî de me sêdewamî me namînin. Înşallah. Me sê qutabxane bi tenê teyên sê dewamî ne jî Evrîkê ye û xebat e û kurdayetî ye. Ev e sê dewamî ne. Çunku me cih nîne. Nahiya Sinûrê perwerda me Berûjkê ye û Zawîte û Mangêjkê ye û nahiya Cemîyê û ew ê dî tenha çi erd nînin li wêrê medresa ava keyin. Tenha bes nizarkê heke. Nizarkê hebî li wêrê ava keyin. Li wêrê Em neçar bûyîn dewama kema bibîte sê dewamî bes ez tê bar dema piştî şalîn hatiye avakirin îhtîmal e îhtîmal e em amadeyekê li gel şalîn ewî dî bikeyin qutabxaneka ya kurdayetî em bînîne li gel. Mehabata seretayî û ya mehabatê bibîne meselen cemîdê em li wêrê çareserêka qutabxanekê bikeyn. Zor can. Mamosta em berev dîmhay kêfe çîn lê min divêt ez vê pisyarê arasteyê cenabê te bikem sebaret ew kesê ku em bêjîn zarokên tûşî êşên derûnî bûyîn heyn erê proje dayan em bêjîn berîn û kew heta vê gavê tiştek bi wa heye ku xwendina taybet belê ku tiştek bi wa heye ku ew jî heker her çi nebîtin li mala xwe derkevît û rûyîn te xarê zanîn mamosta key xwendineka ya heta dîmayê. Hey ya hey li medresê me ya her qutabiyekî taybet hebît eqreb medrese nêzîkî wî em mamostayekî destnîşan kê mamostayekî taybet. Bo çend xwendkara mamostayekî de dana? Eger êk qonax bin, meselen talebekî du talebe ne, sê talebe ne, pênc talebe ne êk qonax bin, ew mamostayekî dê bo hebîn. Qonaxa duyê jî meselen êk talebe jî hebî dê mamostayek bo hebîn. Ser hindê re jî muşrifê salperiştyarekî taybet me ye. Ew jî seredana wan dike. Mamosta kî ye? Her ew mamostayên dî ne yan ew mamosta viya bîtin ferqiyeka xwe bît gel mamostayên dî? Ew mamosta ne jî û mamostayê îctîmaî jî me yê teyîn. Belê. Mamosta. Belê. Mamosta bêjîn Pêşbîniya te yan dîtina te bo ev sala sala xwendinê tu dibînî dê saleka çawa bîtin? Ez dibêjim bila em bê umêd nebîn. Em û dayik û babên zarokê xwe û qutabê xwe bê umêd nebîn. Înşallah ev sala dê bi serfirazî ser me re borît û çi zarar jî bi qutabiyê me nakevin. Bes piçek bila me sebir jî hebît, tehemil hebît. Harîkarî hebît bo cîhetê peywendîdar, harîkarî hebît bo perwerdê, harîkarî hebît bo qutabxana. Em bişên em hemî pêk ve destê xwe bigihînin gelêk. Em bişên van qonax, van qutabiyan, van qonaxan, van kewdana de em derbas bikin bo qonaxên baştir çunku ew in paşeroja miletê me. Zor baş e. Mamosta dîmahîk pisyar bêjine cenabê te eger te boçûnek yan têbîniyek hebîtin fermû dîmahîk pisyar bo cenabê te. Bi heqet li vê dirê dîmahîkê ez destxweşiyê li hewe dikim bo vê çavpêkeftinê û min divêt supasiyê hemî mamosta û rêveberê û harîkarê di qutabxaneyê di perwerda sinorê Rojhelat dikim bo mandîbûna wan li gel me û harîkariya wan li gel me di van kawdana de ku di bêvedana we de Ne rawesta ne û harîkar bûn li gel me û piştevan bûn bo van awarên hatîn heqa cihê dilxweşiyê ye û supasiya Rêveberê Nahya Zawîte û Mangêşkê dikem û jî û supasiya Qayimqamê Duhokê jî dikem. Hawarîkariya bi wa dîsan supasiya Rêveberiya Giştî jî dikem digel Parêzgarê Duhokê û desteka digel Parêzgarê şûr dikin, kar dikin ku ew jî hemî hewl didein, hemî bizava dikin, harîkar bin digel me ku bi zîtirîn wexet ev qutabxanê di me vala bin û qutabiyên me bizivrinine dama xwe. Belê mamosta zor zor spas bo te ku te evro ke mêvan bûyî gel me rûniştinit gel te cihê serferazî ye. Spas memnûn im. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka Xeleka evroke ji bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hîviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka diya bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.